Ber ev vê pirsê digel birêz Macid Rekbî, Komîsyarê Bilind yê Rojhilata Naverast û Bakurê Efrîqya Rêkxirawa Nêvdewletiya Mafê Mirov û Penaberan ku payekî rasteqû ji Hewlêrê dê digel me de bi tem behs bikîn. Birêz Macid gelek spas ku hûn digel me de ne. Yek ji mafên mirovan e bi giştî ser asta cîhanê parastina wan e ji metirsiya. Metirsiya mezin jî nûke hûn zanin ser asta cîhanê madeyên huşber in. Hem karanîn hem jî bazirganî pêkirina wan e. Eva hîn li Herêma Kurdistanê û ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ku tête kirin hîn çawa dibînin di vî biwarî de parastina welatiyan ji metirsiyên madeyên huşber? Spas ji bo we, silav ji we re. Wek hûn dizanin ez karim bêjin mirov dibê mafê xwe werbigire dûrî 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 bikaranîna madeyên hişber di çarçoveya konferansa navdewletî ya rûbirûbûna madeyên hişber bi rastî li vê de li Herêma Kurdistanê li hikûmeta Herêma Kurdistanê çi di warê ewlekarî çi di warê tenduristî be ku rûbirûbûna madeyên hişber li vê de asta wê bê bihêzkirin ji bo ku rêgirî li bazirganiya vê madeyê were girtin û çareserî jî ji bo pêşerojê je were dîtin. Karên hikûmetê ev in heta nûke we dîtîn dîfan datayên geştîne ber destê we heta çi rade cihê destxweşiyê ne yanê dîf wê rewşa aloz ya ku Herêma Kurdistanê di nava Rojhilata Naverastê de derbas bit lê sererayê wê yekê jî karên baş têne kirin. We çawa dîtin? Em di wê bawerê de ku hikûmeta Herêma Kurdistanê karekî gelekî baş dike, hemû şiyanê xwe dixe ger ji bo ku rûbirûbûna vê madeyê bike. Me dî me dî bê gelek tecrûbeyê wenî baş hene, hemahengiya wan li gel rêxistinên navdewletî hene. Navdewletî hene ji bo ku projeyên hevbeş bo projeyên hevbeş li gel hikûmetên din yên welatên din hebe ji bo rûbirûbûna rûbirûbûna bazirganiya madeyên hişber. Baş e. Hîn weke Rêkxirawa Nêvdewletiya Mafê Mirov û Penaberan hîn dê çi ji çi aliyekî ve harîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin taybetî jî bo rûbirûbûna van metirsiyan? Em li Emîdariya Giştî ya Rêxistinê me tehedî kiriye ku em ê di rûbirûbûna vê madeya madeyên huşber de berdewam be. Projeya me projeyê me ke heye li gel li gel Rêxistina Tenduristiya Cîhanî ye ji bo ku em bigihên armanca xwe, em ê piştevaniya xwe ji bo vê dosyeyê pêşkêş bikin, çi rahênan bin, çi rahênana kadirên tenduristî be li nava li nava li nava wan welatên ku hemahengiya me li gel wan heye, her wiha navendên Pêşketî jî em ê ava bikin ji bo rûbirûbûna wan kesên ku madeyên hişber bi kar tînin, ew jî bi hemahengî li gel hevbeşên me yên navdewletî. Ji ber sinorên Herêma Kurdistanê û Iraqê jî bi giştî bi rastî jî metirsîne digel wan welatên ku berê û nûke jî rêkên cuda cuda bi kar tînin bo bazirganîkirina bi madeyên hişber. Ev pêngavên hikûmetê û Wezareta Tenduristî weke konferanseke nêvdewletî û berê nûke jî pêngavên wisa hatine avêtin. Heta çi rade giring in ku aliyê nêvdewletî digel Herêma Kurdistanê harîkar bin, hemî aliyek, hemî mirov, heta çikî penaber jî jimare wan a zêde ya di nava Herêma Kurdistanê de ji van metirsiyat parastî bin. Em di wê bawerî de ne hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Federal ya Iraqê hemahengiyeke baş di navbera wan heye di vê derbarê de. Me ev yek jî bi çavê xwe îro li vê de dît. Me dît bê li vê konferansê de amadebûneke navdewletî ya baş tê de heye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê Hemeta Kurdistanê di riya Wezareta Tenduristî her wiha Wezareta Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Federalî jî vê de amade bûn û li gelek konferansên navdewletî jî amade bûne her wiha ê herêmî jî amade bûn û ev yek jî ev yek jî wê yekê hêsan dike ku bazirgan gelek bazirgan hatine girtin em di wê baweriyê de ne ku. Win wekû Herêma Kurdistanê tecrûbeyeke cêwaz li gel we heye di vî derbarê de wê nimûneyeke baş be, nimûneyeke baş be û pêşketî be ew jî bi piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê her wiha têgihiştina Hikûmeta Herêma Kurdistanê em ê jî piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin bi kadirê wan yê tenduristî ji bo ji bo rûbirûbûna karaniya Berêz Macid daxwaziyên sereke ku Wezîrê Tenduristiyê jî ev rûkekirî daxwazkirina terxankirina budceyeke taybet bûye ji aliyê hikûmeta Iraqê ve ji bo nehêştina wan metirsiya bi taybetî jî valahiya ewlehiyê, qeyranên darayî û heta metirsiyên şaneyên razayên DAIŞ'ê jî. Ev e heta çi rade pêtivî ye ku hikûmeta Iraqê vê pêngavê bipavêjit, budceyeke taybet bête danan, ev metirsiya êdî nemînin. Karibij yekkirina şiyanan herwiha yekkirina hemahengiyê û helmetên helmetên hişyariyê û avakirina navendên pêşketî herwiha hemahengî li gel civaka sivîl û rêxistinên wê ev yek dihêle ku ev dosye bêtir pêş bikeve ev pêngav dihêlin ku Ku ev nimûneya ku li Herêma Kurdistanê min behs kiriye pêşkeve bêhtir, her wiha rola Hikûmeta Herêma Kurdistanê li hemû cîhanê diyar dibe ji bo rûbirûbûna vê dosya metirsîdar bi rastî. Cida ji rûbirûbûna madeyên hişber berê Smacit ez behsa mafên mirovan û bi taybetî jî penaberan bikim. Li xwe girtina jimareyeke zêde bi hezaran penaberan di salên cuda cuda yên derbasbûyî heta nûke jî Li Herêma Kurdistanê hîn çawa dibînin û enê şiyanên rêkxirawên nêvdewletî jî li çavberê gelek kêm bûyne, harîkarî nayêne pêşkêşkirin. Herêma Kurdistanê bi tenê harîkariya penaberan awareyên navçeyên cuda cuda dike ku berê xwe dayîne Herêma Kurdistanê. Hîn dê çawa harîkar bin wekî berê harîkarî bêne pêşkêşkirin bo penaberan çunki heta noke jî gelek navçe ne aram in. Belê, planên me hene ji bo sala 2026 an, ew jî di dosya xwendinê em ji em ji çarçoveya xwarin û pêşkêşkirina madeyên xwarinê em derketine, niha em di çarçoveya pêşketinên geşepêdanê de ne, taybet xwendin ji bo zarokan, projeyeke me heye ku Em em karim bêjin ku careke din penaber li cihekî din bi cih bibin li welatên Ewropa yan li welatên herêmî be. Ev proje jî bi navê Dergehê Hêviyê ye. Ev proje niha ev proje niha berdewam e. Di meha Remezanê jî wê gelek çalakiyên me hebe ji bo zarokên sêwî û pêdawistiyên wan. Her wiha çend projeyên me yê pêşerojê jî hene ji bo bihêzkirina geşepêdana nifşa nifşên nû li ser li ser pîşeyan heta ku bikaribin karekî di destê wan de hebe ev yek jî dihêle ku dihêle ku karekî baş di destê wan hebe di nava van welatan de her wiha tiştekî din jî heye em ê Rewşa van penaberan bişopînin û tişta ku ji destê me bê wekû rêxistina me bi rastî em ê ji wan re bikin û em ê berdewam bin li vê de xelkê me û penaberên me. Eva Herêma Kurdistanê û hikûmetê pêşkêşî penaberan û bi taybetî jî kempên penaberan kirîn. Heta nûke jî berdewam e. We çawa dît bi çav welatên Ewropayê jî yanî hem wergirtina penaberan hem vehewandina wan di nava rewşeke aloz, nava qeyran û pirsgirêkên darayî de? Ez naxwazim mucamelê bikin lê Herêma Kurdistanê karekî gelekî baş kiriye bi taybet piştî rawestandina piştevaniya hin dewletan yan jî welatên daner hikûmeta Herêma Kurdistanê şopandina vê arasteya mirovahiyê li xwe girtiye piştevaniya penaberan kiriye berdewam li Kamp heta niha jî berdewam vekirîne û penaber jî tên, penaberan wergirte. Ev yek jî bi rastî barekî giran e li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê dest ji van penaberan û awareyan bernedaye. Em jî wekû rêxistina me em ê piştevaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin ji ber ku berdewam piştevaniya penaberan dike. Gelek spas birêz Macid Rekbî, Komîsyarê Bilind yê Rojhilata Naverast û Bakurê Efrîqayê rêkxirawa. Nêvdewletiya Mafê Mirov û Penaberan payekî rasteqoş Hewlêrê digel me de bûn. Spas bû.